Etav sala da jimareka zor ya haletên agirberbûnê li sinorê parêzgeha Duhokê hatine tomarkirin. Pitriya rîdanên agirberbûnê li çiya û daristanan bi egerê bordûmana firokeyên leşkeriyên Tirkî bûyne. Et meha tabaxa borî jî da 378 rîdanên agirî hatine tomarkirin û neh trombêl jî hatine sotin. Lê hêj ziyan vê keftiyekê rîdanên agirî ji layê hikûmetê ve nehatiye qerebûkirin. Ji manga êk ta ku evroke nêzîkî 1350 rîdanên pîş û pelexî û daristanê bi tenê hatine sotin. Her wisa di êk mang de teyva borî de ku rîdanên sotinê bi hemî nav mala wolçiya û pîş û pelex û daristanê nêzîkî 378 rîdanan hatine tomarkirin. Heyva borî bi tenê de rîdanên trombêla neh trombêl hatine sotin li sinorê parêzgeha Duhokê û dewrûberên wê. Wextê trombêla kesekî bête sotin gelek car hawlatî bi xwe li wê rê harîkariya wa dikin ji bo hindê ku barê wî piçekê darayî xwe li ser hindê bigirî bişe trombêleka dî bi xwe pê kirî teve bi taybetî eger teksî bîtin bo eyalê xwe pê kar biketin. Ema wek hikûmet hîç sîstemek nîne ku qerebûya van kesa bête kirin. Li her demekê ku agir bi trombêla kesekî bikevît, eşlayê hevwelatî û şofêran ve yekser pare bo tête komkirin. Lê di beramber de hikûmetê hîç plan û bernameyek ji bo harîkarîkirina şofêrên zerermend nîne. Rojnamevanek jî dibêjît, Nizmiya kualitiya sotemeniyê û parçên yedek zor caran bîte egerê agirberbûna trombêla. Lê ta niha hikûmetê xwe li vî babetî nekiriye xwedan. Li Herêma Kurdistanê em ê dibînîn rojane yanî ji egerên nizmî kalêtên otombêlê, nizmî kalêtên benzînê, nizmî Kualîtên ew cûre sutemeniyên ke dene otombêlên ji la hikûmetê ke hikûmet eger yanî otombêlên hawlatî têne sutandin hikûmet qerebûya wan naketeve yanî bes eger lîstekê navê wan dinivîsî zêtir na hawlatî yanî ew hawlatiyên wê rê ne ew şofêrên wê rê ser erkê xwe yanî hawlatî hest berpirsyarî diket bes hikûmet hest berpirsyarî naket. Di werzê havîna ev sala de û di pênc mehên germê de bi dehan trombêlên hevwelatiyan hatine sotin. Bêyî ku hikûmet qerebûya wan bike. Hevwelatî jî gazindeya ji nizmiya kualitiya sotemeniyê û nebûna çavdêriyê dikin. Amed Brîfkanî, Kenalê Esmanî yê Peya, Dihok.